Bi rastî 14 salna derbas bine ser şoreşa Sûrî. Di 14 salana de ê herî ku zehmetî dî, ê herî ku zor û êşik dî ew jin bûn. Û yê ku herî ku kanibin em bêjin rewşa Sûrî biguhêrin ew jî jin bû. Bi taybet jinên Sûrî bi rastî mînak bû di vê fetreyê de mînake berxwedanî bû, mînake fedakarî bû, mînake têkoşînê ku herî baş ku jina kanê bû ku ewna rewşa jin di hundir Sûrî de biguhêrin. Tê zanîn yanî jin di hundir Sûrî de wek kolê kola bû dihate gotin. Jinan ne rola xwe di hundir saziyên civakî de biribû, ne rola xwe di hundir sazî îdarî de biribû, ne rola xwe di hundir saziyên eskerî de biribû. Jin tenê ê malê bû. Lê di vê şoreşa Sûrî de jinan kanibû hinek têkoşîn bikira, kanibû hinek pêşketin çêbikirana di warê jin de û me dît jî. Me dît jî çawa jina kanibû di hundir rêveberiya xweser de cî merkeza qerarê bûn. Kanibûn guhertinên mezin çêbikirana. Jinên Sûrî bi taybet kanibû dengê xwe bigihana da pir ew civînên cîhanî ku dihatine çêkirin. Kanibûn derkevine kolanan ji îrada jin hîn kanibû bihêz bikirana, kanin jin kêlek hev bibana. Me di milê eskerî de jî dît çawa kanibû YPG parastina jinan bikira, parastinên herêmên ku tê de li dijî çeteyên DAIŞ'ê. Ev çeteyên hov ku nikanbûn dewletên mezin li hember DAIŞ derketana, lê jin derketin û xwe îspat kirin û li ser destê jinan jî em bêjin destpêka feşela wan hate çêkirin û heta birê hîro jî ev tişta diyar e û zelal e jî. Lê mexabin dema dawî de piştî ev îndîmaca hana tê çêkirine yê ku em bi hêvî ne ku îndîmacekî demokratî bê, îndîmacekî her pêkhate kanibin bi dengê xwe, bi rengê xwe ku kanibin li hevdi re, li kêlek hevdi Sûriyeke demokratî, Sûriyeke tê de edalet û wekhevî bê. Lê mexabin em dibînin Sûrî vedigerê ye berî 2011 careke dînê dixwazin jina komî ser hev kin, careke dînê vegerin di hundir malê kin, jina hane ku em bêjin gavne mezin ji alî eskerî de avîtî, jina hane ku cî di îdareyê de cî qerarê bê, careke dîn dixwazine vî tiştî gişkî vala bikin. We dî cî yanî hikûmeta veguhêz de em dibînine jî ku çawa di hundir hikûmeta veguhêz de ku di hundir berlemanê de ev dengî hane ku dihatine dayîn jin qebûl nadikirin. Yanî destpêkê ku kesî hane dike dengê xwe bide ye, destpêkê jin qebûl nekirin tenê nisbake herî kêm bû. Nisbê belkî 20% e jî. Li kêlek wê ew heta lijnake mufewadiyê hate çêkirin ji şeş kesa pêk tê. Yanî tenê naveke jineke tenê hatibû pêşniyarkirin ew jî careke dîn qebûl nekirin û her şeş jî kirine tenê zilam yanî. Em dibînine li vê li va behsa rewşa Kobanê dikime. Em dibînine yanî di hundir Sûrî tevahî û di Kobanê de ji werga tê meşandine dixwazin jina vegerîn careke dînê berî 2011 keenî wele gotineke ereba heye dibêjin keenî ye Ebû Zêd me xezêt yanî piştî ev qas berxwedanî ev qas fedekarî ev qas şehadetî jin ku hate çêkirin careke dînê dixwazin ku vegerîne berî 2011 û em dibînin wek jin jî yanî wek jin ku em li vê derkê li Kobanî û jinên tevahî Sûrî yanî pir zehmet e yanî careke dînê vegerin ti carî em qebûl nakin wê ev tekoşîn wê berdewam bê ye wê em gavê hane ku me avîtî ye wê ew gavana berdewam bine ti carî wa gavana careke dînê em paş de nadin û em bi hêvî ne careke dînê ku em kanibin di hundir destûrê Sûrî de ku em kanibin hînek tişt ji bo jinan tesbît bikin ku em kanibin ji bo jinan careke dînê ku jin vegerin çawa divê 14 salana de kanibin xwe rêva bibin, kanibin îdara birêva bibin, kanibûn xwe di eskerî de isbat bikin careke dînê ku em tesbîta wê di hundir destûra Sûrî de bikin.